Belê temaşevanê hêja hûn hemî dîsa ser çavê min û ser serê me hatin. Em bernama xwe bi navê Leq Leq bernameyeke nû em li pêşiya we ne. Hevalê hêja vê bernama me bi rastî hunermendekî gelekî mezin îro mêvanê me ye. Na, bi rastî em mêvanê wan e. Ji ber ku ji Batmanê me hatine heta Nisêbînê. Me karibû 10,000 kîlometre jî ji bo mamosteyê xwe, hunermendê xwe, ozanê xwe hatibane. Belê em zêde dirêj nekin. Em gazî mamosteyê xwe bi qedr û qîmet, ez nizanim ez çawa ez gazî wî kim. Bi rastî hûn wî nas dikin. Ne tenê hûn, dinya gel hemî wî nas dike. Gelekî kêfa me jê re tê. Ez ê îpûcê bidim. Gulma. Ez ê tişkî bêjim. Bele bele. Xwar cê de no. He. Ozan Şemsedîn mêvanê me ya. Hatin mala me me bozixa. Gulma. Kuro oğlum yê me li vir in tu. Çıkı ya mı li vir in? Zadê însanê hijm min nekê ew ne ji bavê xwe ya. Eyvallah. Te tiştekî xweş got ha. Min got avê Hecî got çiyem gola hepkî mişter nem kiribû. Koydu. Lê jê kebabê bin me te. Ego Lê hijma nekê. Erê ha. Yani şî. Min got saba vê vekir newêra. Xırr xırr. Zatı mola lê ma bozixa. Me neqehrênin be bila be. Neqehrênin serê me xirab e gulma. Zê xwelîdanê jî te. Mamosta ez zor me stêta. Xêrê. Geleka bi hezar carê zor me stê bi Quran. Tu gelekî tu di nav gula re hatibê û tu ser serê me hatî bi meşa te, bi ereba we, bi hevalê te va, bi we tev de ez spasiya we dixwazim hûn ser serê me hatin. Îmkanê me hene yaw em ê bikin û em li ber nadin. Çi dibê bere bibê. Gulma. Gul hatin mala me bozixa. Gulma. Mamostê min vêga bi rastî pêşî em dixwazin em te nas bikin. Kurtasî behsa xwe ka tu kî, çi kes î. Belê, belê. Ji xwe em te nas dikin. Lê me got ji. Ez bawer im. Ew miriyê bin erdê jî zanê ez Ozan Şemsedîn im. Erê. Miriyê bin erdê zanin heta bi cina, bi aciniya, bi her kesî min nas dikê, min xwe aniya, min xwe qebûl kiriya bi gel. Bi şiklekî min xwe belî kiriya. Geleka îsan min bibînî hawilo koçekiya bikê. Erê wala wala wisa kêfa me ji te re tê. Belê ez jî gelekî kêfxweş bûm. Xwarziyê min î hêja û delal denişt ser çava hatî. Ser çav nêşin. Em jî ji vir spasiya xwe Oktay Mungar tesîslerî em dişiyênin îro em mêvanê wan e spasiya xwe ji ji we re dişiyênin Nisêbînê. Belê Ozanê min. Min got ya min got em dixwazin em te nas bikin. Belê belê. Ez Ozan Şemsedîn im. Li welatê Mêrdînê ez gelkî mişûr im. Wexta ku gel nebe ez jî nînim. Divê însanê gel min ji bîr neke dinyayê de ser qelbê wî yazkirî bim. Ez çûma Ewropa ez derbas dibûm zarokê biçûk. Zarokê biçûk digot va xalê Şemsedîn e va Ozan Şemsedîn e ew ê biçûk min ji bîr nake. Ji ber ku îmkan hene, televîzyon hene, Înternet hene, her tişt heye. Ji ber wê ew zarok min nas dikê. Zarokin hene, amê xwe nas nakin, kalkê xwe nas nakin. Çimkî ne derketine televîzyona dera. Xwerzê deno. Tu bi aqilî, feqîrtî bû. Em li wir bûn kew me divedan. Kewê xwe me vedan êvarê me bihatana wê savar çêkirina me pîvazek hewlo perçiqan. Me perçiqan xwe yê me lê tir em diketine ser. Eniza feqîrtî bû, hewqa me dixwar. Îro deh çeşîta têrin bê wela vê nan naxwe. Bitir bûne, bitir bûne. Bitir bûne. Na, na, bitir bûne. Em ê nanê tenûrê deynin bê vê nan naxwim. Çawa ya nanê tenûrê ya? Oris bî çû çiqî çima min naxwin. Teqiya Xwedê ya. Çawa min naxwin? Bixwin. Bixwin. Bixwin xwarin zehf e. Zadê însanê hijm min nekê ew ne ji bavê xwe ya. Eyvallah. Te tiştekî xweş got ha. Ê go hij mamostê me hunermendê me nekê ne ji bavê xwe. Ha, ez ew gula berberro ma. Hema qedr û qîmetê me weka borcê behra haya. Îro îro hêkelê me ez ne xortkî xweşik im ne me he. Hema xwîna min şêrîn a. Xwîna min bi gel şêrîn a. Ma mamoste wextê go min bi te re xeber da te got kêfa min ji simîta re tê, me ji te re ji Batmanê simît anîn. Yaw ew simîtê te weke beranekî hilik. Wilo dû berdayî, wilo neqişandî te ji min re aniya. Ê di poşê de jî hene. Gelekî savê. Li vir bê. Te ka rabe lo ke. Başka zaman ez çawa wexta te dî dibê berx berçî dibê. Belê. Tu zanî. He. Divê tu bê ber diya wî şîrê wê bixwî. Belê. Wexta ez berçî dibim ez çima Yazîxana Oxtay kurê Hecî Salih. He. Ez bê kezê ku biherim. Arvanê min nîne û mecbûr bikirin. Belê. Zeyta min nîne û mecbûr bikirin. He. Goştê min nîne û mecbûr bikirin. Ez ê ku biherim. Rast e. Ew jî dibê mecbûr in. Yekê bê tiştekî bêje hemû li çep axin har û kin gula biavêjin. Yê ma kevra tavêjina ma. Kuro oxlim yê me li vir in tu. Oris wî çûçixî em li vir in. Li min ez hema go go. Go go ez biştexlim, ew nikarin cem min biştexlin, ev kurdî xeber didim. Erê ha. Ew çi dibêjê ew ka ew tira dikê. Wele. Wele tira kî dikê û dikenin. Ka ez ê derkevime meydanê, televîzyona, hal û îmkan em ê lê bigerin. Ji xwe re şêra bibîne, şêra. Bi hezara lazim e hûn paqa şêra di bin roviya de nedine erdê. Erê wele wisa ye. Ew rovî ne li ber min. Ew çi ez li vir mîs dikim. Li çiyayê Şingalê geya zer dibê. Erê Quran. Gelî temaşa, gelî hevala, gelî mihweta gênca. Ez çavê we tev de diramîsim. Yanî bihêlin kêfa min êxê. Ez ê ku biherim? Ez kaka herim miletê bêşiya min. Min vêna qebûl we kiriya. Hema nêlim moralê min bozix bibê. Gulma. Îro gotina te moralê me bozix bê. Wextê ku daweta dikin li pişt erebê xwe dinivîsênin. Li ser çanteyê xwe nivîsandine, ser dikanê xwe nivîsandine, ser meşînê xwe erebê xwe nivîsandine, ser dikana vêga popîler bûye yanî gotina te. Tê wê xebera me behwerim. Tê tê bikê ku dinya wilo serê wa levkevê. Soza xwe dê ska kare çim te dî çav min kirin pîrek bin zarok min te dî wa pîreka ku civata wa li skakê ya derbas dibim te dî mexsûs got ne hev zat û moralê me bozixa elwat vekir me bê gulma çapka din bê xwedê te bihêlî xwedê te serê me kêm nekê. Amîn. Tê qedr û qîmetê didine te îro tê gelekî gelekî hişte dikê. Vêga pirsê me jî hene çekî me got meraq dikin hineke hevala pirsî ji me got gereka tu pirsê me jê bikê. Got wê rojê moralî çima bozix bû kamerayê de te got ya te got gul me zatenî moralê me bozix e. Got çima moralî bozix bû? Wexta li malê û ewqa welat, ewqa milet ji mero xeyîdî bê, mero naqehrê moralê miho bozix nabê. Lê ku li malê pîreka miho dilê mero bihêlê, miho pev biçê, mero derdkevê jî ne li hişê xwe ya. Nexwe ji nama min te aciz kiribû. Yanî ev heya nîna, xeletiya min nîna. Xwedê wekala dinya hemû dijminê min bê. Ku yenga we ez û wê Em nan bixwin û bikenê çayê bidê min. Ti tiştî mir dinya kêfê ma. Mesele min ser vê got, ez hatim dikane min got zatim olarê min bozixa. Ew dikenî min got gul ma. Ez tênime ziman, ez ji we re vana derdixim. Şêxa win hij min bikin, win hij xwe dikin. Sankî ka were goşt û neynûkê jê ka. Ez neynûk im win goşt im. Neynûk jê bibê tê şihê. Gelekî tê şih. Ez ew neynûka ser goşt im. Derkê ez çûm, zaroka lev da bi çûçik bû. Bi çûçik bûn, lev dan ê me û yê yekê xeber wîna kurê ke jinikê gote kurê min bi çûçik bû. Ku xeber kirinê got zê diya te ne. Min nizanbû diya wî ya destê yê bû. Min got na wela ez diya te me. Xalê Şemsedîn kurê min e min got min jê derxist. Min got qisûra min nebe jê min jê derxist. War cê deno. Min got min got min nizanbû min nas kir. Ma ew çima ka heke bîr nabê ber bêjê min bê tu diya min. Ez nêwê ma. Hew ma çû li min jî nesekinî. Em tu tinekî serê pêç in hozanê min. Ser serê min dikarê pêçê. Gelekî spas dikim ji bo te û çarê. Wê rojê dîsa gaz bomba avêtin wê roja ha. Kêfa we da? Ha û carekê wa tîma û ew gaz bomba avêtin wela ez vegeram min bêvilê xwe kir ê tîm giha min, min got zû ve me bêriya vê gaz bombê kiriye mala we ava we avêt. Min got me ji bîr kiribû we dîsa avêt. Erê wela. Ê wela tu gelekî sax bê. Te xwar di cêm de jî xwar. Ka ez ê tişkî ser wî bêjim navê çi ye ha. Bahoz. Bahoz bihesê. Ez çûma dawetê, vêce çêlek guran dibûn. Çêleke guran dibûn, vêce ev xavka wêna te dî nayê cûtin. Vêce kiribûna nav tirşikê, min jî kire devê xwe. Wextê min kire devê xwe, min cût, min cût û min cût, min kir û nekir nekete devê min, neçû xwar. Û devê min de ma. Weke benîştê. A, û tirşika fasûliya jî li wir bû. Wela min çavê min li germ. Min wilo xafiyet kir bê min got da kes nebînî olam berda nav tirşikê. Min berda nav tirşikê yekî yextiyarî bêdinan taxim bû. Hema kevçiyê xwe din vekir nizanim kire devê xwe. Kire devê xwe olam qurban xwar. Min got ha bê hecî got çi ye min got wela hebkê mişter nem kiribû. Vêca xwarziyê baho jê xwar û nû reddê. Anam, hemû kesî re tavsiye neke anam. Anam. Mamoste ez dixwazim daxwazîkê ji te bikim. Belê. Mesela kiras ku wî qomidarî bi jopê re kir dikarî bêhê ser ziman. Ser sera, ser çave emanet ez meşgûl kirim. Ne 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 te nehişt. Te çû ew kire destê min de. Hevalê de no. Belê. Di not û di dua de. Erê. Not û di dua de cem me çatişme derket. Erê. Zarwê Hecî Saleh ber bihesênin. Hevalê je bihesênin. Qismê miletê Batmanê jî çavê wan maç dikim. Welatê çewra Batmanê heta helê Ewropa. Ez silavê germ bi topa gelê Kurda dikim. Ez çavê we maç dikim e bi we re ma. Min ji bîr nekin ez ji we re ema dema û dema we tev de pîroz dikim. Ez ê wê meseleyê ji bo xwarziyê xwe yê hêja deno bêjim. Ew jî bera elan bike bidê televîzyonê. Rabû sîleh peqîn deriyê me yê hewşê berê textik bû, teq bû li ber. Textê min li hewşê vedaya. Em ê razayên ew sîleha got reqo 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 teq teqa sîleha û çawa weke dixwê bixê agir da. Ew çi bû? Min got a dinya lew ket. Min got te zaroka min got herne hindirû. Wela bikevne hindir û me xwe li qurçikê weke eloka çîçikê xwe kê bin perê xwe. Min tev de kirine bin perê xwe min got de rûnin. Mallayê sibehê xwarcê de no. Wela lingê xwe req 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 ê ke jî cemînîne tenê ser textim. Kîlotik li min a û atirê. Kam got kî ye got polis polis eh tirsaha. Ji min ji wana û razayê ne tirsaha na. Wela erabûm min halo li dora xwe meycan pantorê min tişt kir û nebû. Meycan etekê yenga tey daleqandiya. Hema min raşta etek li xwe kir, min etek li xwe kir û çûm min derî vekir. Min got xêr e, qomsêr got em hatine aramê bikin. Welayê polis kenne hindir û de halo li min meyzandin. Got baş qomsêr im, baş qomsêr im got çi ye got were ozan mecê, daholvan mecê. Got çi ye got kilîfîyî mecê. Halo li meyzan etekê bi erdê re li me. Ji wî were sinetkirî ma. Wela hat heram arama nekir hema dora min çûn û hat weke eloka. Yekî jor da bina tekê min, Alo meydan, min got senin amce dir korkma. Got ne diyor ne diyor min got amce dir korkma. Korkma. Xwedê wekala arama nekir, hatibû malê arama kir. Ji wan meydan got derkengî kenî û derketin. Diçûn jî got, Lê mecê, lê mecê, ya wa tekê lê derkev me de vê dêrî jî wa tekil me. Ez hatim yenga te zaroka kuro ev çi ye? Min got min tişkî neqera wan di xew de ma, min û min û dewletê li ber hev da. Me hev çilo bikim? Min ev tekil xwe kir wilo, min got ka arama kirin got na wela. Ew qa malê cîranê me mihelê mal mal arama kirin heram ya min jî nehatin. Me got me na Almanya Vêca em çûn ku zû wextê me nîna, em ketine devê wê tedî arama dikin. Wela me çakêtê xwe min ji xwe kir, me firaxê xwe telefona xwe danî wir, da vira min got tî. Ya min got ev çi ye? Careke dî min got yaw tu şik min nîne min xarîşa xwe derxist, dîse got zirr. Wa weylê wa weylê ev çi qewimiya? Got gêrî don. Careke dîs vegeram hevalên wana got çi berê min got heyra ma nem cilê min şalê xwe jî ji xwe kir. Min tiştek li xwe nekir careke dî ez ketimê dîsa got tî ma hevdu ez arama kirim çûm û hatim çima wextê teyarê neçû bilêtê me neşewit. Min got merxeska yenga we ber simbêlê min de mabû min bîra wê nebir simbêlê mezin bû min nixumandibû. Mûçing. Ha wê mûçinkê. Tê de mabû. Tê nav simbêlê min de mabû min jî bîr nebû. Erê. Tê de mabû qisûra min nemecênî. Min got qisûra bax ma. Qisûra bax ma. Ha min got vêna bibuhirênin em otobozeke dî de bûn. Vêca em ketina teyarê em bilind em bilind dibûn ez razeham tê de. Te dî xew hate min. Xew rabû min hayê min ji min nîne min got otobozê de bûm. Wela min raşta pakêta xwe Marlboro min çixarek derxist. Kire devê xwe min diya hostês hat. Amca amca min got ne oldu çi ya? Got yasak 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 yasak. Got min got jê hin wekê lêxim min dî bêriyê kiriya. Got ne çê nabê ê min got derke misayît bêje qeptan şêr. Bere bisekinê ne zê çixarekê bixwim dîse werim. Got uçax uçax. Ma halo xwaricê deno ser xwe re meyda xwecê li ezmana me. Min got qisûra min nemecdêne. Min got qey otopoza. Em bi rê ketin te dî serwîçê digerîn. Erê. Hatin gotin milet hûn ê çi vexwin? Min got ava şiftelîkê zê vexwin. Ê Adnan jî got wela meywe sûkê êdî got çayê hina got qola hina got pepsiyê xwarcê deno. Yekî tirk li wir bû serî wekê conegakê bû. Yanî qazanik goşt serî hebû. Ahmedî got, Bana de bir bardak wîskî vê. Min got ziqû îç. Wisa ne na. Min got guhana hikimê xwedê mala me xirakê teyarê bi xwe got. Em gale ber destî wî. Olos nîç û çixî îç ma. Fêhm kir got, Wê cewî miletî wahina qola bêvira wa vederket. Yê min da ser hindî got temam em de teslîm oldu. Min got bîr da xeta ya. Olos nîç û çixî. Amana koydum. Yarısı. Go. Ve cema bana qarî istiyorum. Qarî û guhê xwe dikişand. Min got ev derim gihane ber hikimê Xwedê. Ema bi kêmam hemû çûn. Bi Xwedê te nevexwand. Em neqet. Wallah te baş kiriye. Wîna na wî nevexwand. Rabû em çûn careke dî yeka ostê sa divê cihê wê jî wilo teng e. Tê re çi nû tê. Cihê wê ereba serwîsê anî hevalê min jî razahaya ketiye xew. Ew jî di ber me re hat. Min got hêdî ez fêlekî bi vê nekim hê dilê min de bimînê. Delal bû nexwe. A yeke gir bû yeke zirava dirêj. Qûna wê jî bi qasî şaleke nîskayî nejdandî bû. Qon heta qûnayê weke biharê. Wela hat şalekî qot lê bû tê de şiqmişî bû qûnayê ber min re hat. Wellahî xwarciyê te nos derwa nak. Pişta qûnayê ket min çoka qûnayê min her çar tilê xwe kir ber qûnayê. Min dî ku Heqrasû kîm? Hevalê min razaye. Ha Heqrasû! A hevalê min goya ev çi bû ji vê? Goya re qûna wê xwe re haye Xwedê nizanim, eşq zanim. Helbet min got tu razayî dibê ber nerazî. Weylê we kenim got wallah tiştik te kiriye tu ji vir nabêjî. Min got bira ku min tiştek nekiriya. Me xwe berda em bên paya bin got tu Xwedêkê çi bû? Hayra min got Xwedê di ber min re hatin cî qûnê mezin bûm her çar tilê xwe kire qûnayê min got dûr Got ya ma çi çiqa ji min qeherî? Ê min got mana hin hingiv dixwin moz bi hina vedidin. Erê wala. Min hingiv xwar te moz te veda. Mamostê min, min ê ew gotibana. Min ê gotibana kemançe ji bo te çi îfade dike? Yanî ji bo te çi ye kemançe? Kemançe ji bo te çi ye? Mesela ez bi vê kemaçê bi dahol û zirnê Xwedê, bi dahol û zirnê kemaça xwe ez pêş ketim. Belê. Min heq da. Îro bi di topa dinyayê ozankî weke min bi zimanê xwe, bi destê xwe, bi lingê xwe, bi serê xwe, bi qirika xwe, boxaza xwe, bi her tiştê xwe min xwe aniya ziman. Belê. Min xwe qebûl kiriya. Belê. Bi zilamê gêncê îroyê bi aqil, yanî tiştkî ne hindika. Allah wisa ye. Newro. Îro wexta min pê heta nat şixulê te. Şixulê. Îro min xwe aniya qebûlkirinê însanekî ew berê zanin. Berê ew xort ew gênc fêm dikin ê man ê gêrî man. Ê kevin ê me bavê me dayikê me wê nas dike. Ha hema evê îro ku bacanê hormanlî dixwin çê bi wina tişkî ji dinyayê fêm nakin. Ez ê tişkî bêjim. Bele bele. Xwe cê de no. Kuro bahoz gereke min qîmetê min zabin heyta di namûsa xwe niyo. Qebra qewat. Niyo. Ne qewat e. Ha gereka bahoz guh bide me. Guh bide me. Guh bide me. Şurabiya. La qewat. Te dibînî? Ne xwe xwe nagirê ne xwe xwerê. Ew dixwerê. Sakî me hebû dûrî. Sakî me hebû heke wî meşib dihatin hê de qonayê erd nedikir. Anjû sayê me xerabtir e dûrî wî. Wala wî saya. Ez jî meseleyekî serê bêjim. Bêje qurban. Ne komîk bû. Belê, saet xweş. Heka bahoz hê. Ez nexweş bû, gola textorek heye li Adana. Kê min re bê yenga te min re bû. Ez û yenga te min otobozê siwar bûn. Wala otoboz li wir sekinî, got çiye got molaya, hûn ê bisekinin nanî bixwin, hûn ê xwe rehet kin û em ê herin. Wala mala ciye paya bû çol û miş. Ez û yenga te jî xercê de no em çûn ser masa kêrûnijê em nexweş im nikan ti tiştî bixwin. Wala min dî elemanê wê hatin got ka tu çi dixwazî eleman û han min giha niha borin borin amê hecî û niza çi here min got şorbeke min bêrî. Wala şorbeke anî danîne ber min kepçî lê dan got çi bixwê min got Adana kebabî bide yenga xwe. Wala çû Adana kebabî jê re anî danî ber û dew jî anî û zalata jî anî danî ber wê kebaba xwe xwar min jî nîsk û kepçiya xwar nexweş im. Min dî ew elemanê wa hat diçê û li min dimeyzênê û divegerê. Diçê û li min divegerê yenga te got em te dimeyzênê min got qey min nas dike. Ez wî nas nakim. Talî hew xwe kir. Got em te zimaraf dikim û tu gelkî bi xêr hatî ji ber çi tu nîskê dixwê û yenga kebabê dixwê, Adana kebabê dixwê. Ha min got ji wê ji min pirsê got a min kepçiyê xwe danî. Min got nîskê dixwim ew Adana kebabê dixwê. Bahoz. Min got wextê tu jî êvara weke wê ji min bihêlê jê kebabê bin me te jî. Wî garsonî baz da heram hesab jî hişt hesab jî yaz nekir û çiqa milê min got wer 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 çû. Me ne perê xwarinê da û kena otobosê em çûn. Yenga te got çima te wilo lê kir? Ê ne xwarcê de nom ne rast got. Wallahi te rast got. Wê gorabay pêk bênî soza Xwedê ez ê sê Adana kebabî bin me ta. Erê Quran. Belê hevalêja em spasiya xwe gelekî em li we dikin ser çavan û ser sera dê mesela xwe ya dolabê tê bêjêne nasa. Ser çavan. Tamam mesela. Belê belê. Derbekî hevalekî me hebû digot te me heyranê te me şevekî tu werê mêvanê me. Ya min got mala wa weke berîka çap. Berîka pişt heye çap. Erê ya çap. Avêce gundê wa jî dûrî cehdê bû. Belê. Min got ke carekî ez bê derkê jî çûma dawetê hevalê min re bûn got here min ser vê deryanê deynin. Hema dibê wera Şemsdîn wera ez ê şevekê me misafirî bî. Ez çûm dibêje zengînê dirûma wa gelekî rexê wê re şarê gelekî zengînin malê wa di jinî wî ne. Di pîrekî wî ne. Got ewa got va hevalê me Ozan Şemsedîn ha yaw gurik miriye te hatî yaw te seref da me vir da wê da dîkî me eloka guran şîva me çê kir xwar cê dano me şîva xwe xwar sohbeta xwe me kir gelkî kêfa wî hat yaw yaw mama îşev kêfa min tê xew nayê me saet bû di do gomê razim. Bêje odê wa gelkî mezin in kerpîç in. Cihê min û xwe li taliyê danî pîrekî wî çûn. Saet bû di donî bû lo. Ê xewa min nayê. Min cihê xwe de giş kiriye xewa min nayê. Lehêv jî qehvê min de ya. Ew taliya wê ya weke vê di gelekî dirêj e. Cihê min ber bo zûlaviyê danîna. Wê xwe jî li taliyê saet bû sisê min dî pîreka wî hate cem min dizî elwat me jê nim. Lehêv jî qehvê min de ya. Hat bû pitawa min got ev çi dawê le bikin. Wî zemanî jî xelkê hevdu dikuşt. Hat tirsa. Min got tişna bi min nekin. Ti nebê ya mezin bêjê bê te ji min re soz daye îşev tê bikevê berê min. Ti wî îşî nekê tê niha telaqê bidê û tê min berdê. Keçko eyb e Ozan Şemsedîn mêvanê me ye. Ozanekî weke wî şeva tiya bi soza Xwedê ber herê siba du siba got kesin te soz daye. Kir û nekir. Çare nebû. Ê got deka dena xwe hera bi mehna dolabê. Mehna bo zulaviyê hera devê veka. Heke tu dîtî devê veka ê bi bo zulavî vekiriye. Heke tu nedîtî ew bê tillah. Ma çilo kum were. Ez jî hesaba dikim hêv serê min de wexta hat min got xirr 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 xir xirra min hema jinik vegera. Got mêriko Xwedê di gawiça serdeynê. Mêvanê me bêhemd ketiye û razaya atêş serbest bû. Îşê xwe qedand û wela jinikê cilê xwe li xwe kir û çû. Derket qederkî meyzan ya piçûk hat, hewya wê hat. Ev çi ye? Got ewlo li wê kir sira min e. Yawo ma ser min çi îmza kiriya, eyb a, mêvanî maya. Got kese nikira, te wilo li wê nekira, min jî dey nekir. Got soza Xwedê tê îşe wilo li min jî bikê. Keçko eyb a got Xwedê wekala an tê min berdê tê min ez ê te li vir behtkê. Te soz daye. Wê got dahera tu jî bo zulaviyê veke, heke tu dîtî bi samet bo zulaviyê veke, tu nedîtî were. Ew ji ya min got xirr xirr got ew di xew de ye, Xwedê tavê bera bin cilê wî jî dê, min doşeke wî jî dê, timara bera wî dê, mêvanê me xwe nehesê. Hema serbest bû. Wela jinikê xwe tazî kir jê re û kete nav paqê wê de, mîkutê xwe kire cirnê wê. Û carekê îşê xwe qedand û jinik çû. Xewa min nayê serê sibê min rabûn, min av rûyê xwe kir wa jî serê xwe şişt û hatin û taş tê danîn û rêz kir. Zengîn bû û malî zehf bû. Û xwarin danî gor bixwin hat berçî bûbûyî. Min got Xwedê tîjî bûbûm berçî bûbûm lê maziş ku û şems dîn. Mamosta boz curavî li ber te bû. Ji hêkê kelandî, ji qeymaxê miha, ji qeliyê, ji bal hingivî, ew qat tê de bû tê bixwara ma. Kê bi xeydiyana? Min got seba vê di vekir te dikuta wan newêra bû. Got jinikê nalet dê bavê wan barê Xwedê Şemsedîn bê hesaya şiyar bû. Got ji min re negot. Lê got deqîlê te ma tu negerênê tu nebêjê kesî. Dibê çezê bin me te. Ez hatim û min elan kir min got wellehî çilo wî ev edebsizî kir ez ê rajim. Te baş got. Jî avê berûlo nekira. Erê Quran. Mamoste min gelekî gelekî em spasiya xwe dîsa em li we dikin û hûn heta vir hûn ser çava re hatine û em spasiya xwe dilovan re jî dikin. Oxtayê Mungan tesîsê jî em dişkênin em vêga li cihê wan e. Her hebin û ser çava û ser serê sera re hatine û em ez ê vêga bi hevalê xwe re xeber bidim çekê. Misada te hebe. Hevalê ja hûn heta vir we temaşe kiriya biecibênin ne wisa? Biecibênin û şîrovê xwe jî bikin. Şîrovê xwe jî bikin û bere bibin abone. Bere dilxwestina we çi hebê hûn ê li xwarciyê dano bigerin ez ji we re bênime ziman. Erê ha. Bere bibin abone jî ji boy min. Belê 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 belê. Bere bibin abone. Bibin abone. Zati molalê me bozixa. Me neqehrênin, bibin abone. Me neqehrênin serê me xirab e gulma. O kadar. O kadar. Oğlus bir çocuk. Marilla var. Spas dikim ji bo ji bo ku we me îro we me li vir xiste mêvan spasiya xwe em ji we hemî kare dişiyênin û gelî temaşevana bi xatirê we em eyda we pîroz dikin. Dema we pîroz, dema we pîroz. Cejna we pîroz me xwatikan îro jî dîsa. Na, na. Kanî ew îşanekî halo li welata li dera li mamostayê xwe xwedî derkevê, bigerê kayşankî wilo em spasiya te malbata te dikin, tu ji wir hatî mêvanê me, ser serê me, ser çavê me, ev îşanê ku li ber vê programa me lê meycênê, em ji bo gel vêna tênin, em xwe li erdê xin, em xwe hildin, Em çilo bikin ji bo vî miletiya, ji bo vî geliya, ji bo vî geliya. Wek zimanê pê dike. Hema ne qoy dixim, ê ku hejma nekê. Ê ku hejma nekê. Ê hejma nekê. Hema ne qoy dixim. Erê ha. Yanî şî. Em eyda we dîsa pîroz dikin hadi bi xatirê we bibin abone, me hez nekin ha. Bibine abon. Bibine abon. Bibine abon, ez ji we re dibêjim. Moralê me xira nekin. Moralê me xira nekin. Eyda pîroz be. Eydi pîroz, dem baş, dem baş. Ser çavan.